Herêma Botan, warê evînê, landika Mem û Zînê, dergûşa egîdan, aramgeha nivîskar û dengbêjan, dîsa dinale ji kezeba xwe a birîndar. Dema em dibêjin Botan, dengekê kûr tê xeyal û mejiyê me de, diqêrîne û dibêje, Heyran jaro. Heyran jaro. Hey hay. Li sala 1957 an de gundek girêdayî warê Miryemxanê, Dêrgula Bûka Botanê, zarokek ji malbatek hunerperwer û welatparêz tê dinê. Ji eşîra Bato di nava eşîrên Federasyona Şilit a Koçera, Ew federasyon dema meha Gulanê dest pê dibû, bera xwe dida zozanên weke Herekol û Cemê Kare. Dengbêj Cemalê Mihê. Her li zarokatiya xwe bi dengê ney û bilûla bavê xwe dikeve nava heyranok û lawikên Botanê de û dibe dengbêjekê naskirî li Botan û çar aliyê Kurdistana mezin. Yek ji taybetmendiyên dengbêj Cemalê Mihê gotina çêrkên Şirnexê bû an jî lawikên Şirnexê. Ji ber ku bi awayekî gelek zanistî û hostayî dianî ziman, bi dengê xwe yê ku çanda Botanê di dengê wî de dihat dîtin. Bi taybet dema lawik digotin, mirov li ber mest û mendehoş dibû. Dengbêj Cemalê Mihê êkemîn kasêta xwe li sala 1973 an de li Başûrê Kurdistanê bajarê Zaxo tomar kiriye. Zêdetir ew îlhama ku tesîr li ser wî kiribû, bera xwe bidit dengbêjiyê. Mirov dikare bêje, ji Mehmûdê Alê, Hecî Eliyê Kiçik, Ebdulezîzê Leşker, Sofî Îzvê Zivingokî, Fadil Cizîrî, Salihê Şirnexî girtibû. Dengbêj Cemalê Mihê li gelek festîval û TVyên kurdî de weke dengbêjê Botanê beşdar bûbû. Herî dawî xebatên xwe li Navenda Çanda Memozîn li Cizîra Botan berdewamî pê dida û dengbêjî dikir. Gelek stran û kilamên Botanê ji arşîva hunera kurdî zêde kirin û li ser navê wî hatin nivîsandin. Dengbêj Cemalê Mihê bavê neh zarokan bû, çar kur û pênc keç. Cemalê Mihê bi dehan salan ji bo parastin û pêşvebirina çanda qedîm a dengbêjî xwedî kedek bêhempa bû. Dengbêjê navdarê herêma Botanê Cemalê Mihê ku ji ber nexweşiya penceşêrê tedawî dibû, bi sedema nexweşiya Covid 19 mixabin li roja hejdehê meha yek a sala 2021 li nexweşxaneya Amedê jiyana xwe ji dest da û êşek mezin xist nava dilê Cizîra Botan.